Dem baş guhdar û temaşevanên hêja di bernameya Rojeva îro del gel bim. Rojavayê Kurdistanê ji proseyek hestiyar a navxweyî navneteweyî derbas dibe. Di qada navxweyî de pirsa yekrêzî yan yekhelwestiya Kurd di rêza yekema rojeva tevgera siyasî û raya giştî de ye. Her îro Polîtbüroya Partiya Demokrat a Kurdistanê Sûriyê di babetên sereke ya xebata xwe de daxuyaniyek arasteyî raya giştî kir û di mijara yekrêziyê de ragihand, bi serperiştiya Serok Mesûd Barzanî û bi garantiya aliyekî navdewletî ji bo parastina berjewendiyên gelê Kurd û di xizmeta doza Kurdî ya rewa de amadeyî yekrêzî û yekhelwestiyê ye. Di qada derekî de jî peywendiyên li gel platformên navneteweyî di astek bilind de berdewam in. Rêkeftin li gel opozisyona Sûriyê di babeta Efrîn, Serêkaniyê û Girê Spî de, beşdarî di Komîteya Destûrê ya Sûriyê de, hevdîtin û çalakiyên dîplomasî herî dawî hevdîtin li gel nûnerê Serokê Rûsya û Cîgirê Wezîrê Derve Mîxaîl Bogdanov li Hewlêrê. Van mijarên girîng ên rojeva Kurdistanê em dê li gel endamê Komîteya Peywendiyên Derve yê ENKS Îsmaîl Xesaf ji stûdyoya me ya navendî bigirin dest û binirxînin. Silav Kek Îsmaîl tu bi xêr hatî. Sax be Kak Cemal spas sax be. Kek Îsmaîl em bi hevdîtina li gel nûnerê Serokê Rûsyayê Cîgirê Wezîrê Derve yê Rûsyayê Mikhail Bogdanov lê li ser erda Kurdistanê dest pê bikin. We li Hewlêrê hevûdû dît. Wateya wê çi bû gelo? Tu guherandin di van hevdîtinan de hene gava ku we hûn li Moskow hevdû dibînin yan jî li Hewlêrê? Spas Mamoste Cemal. Bi rastî yanî yanî Rûs zor giringiyê didin Kurda. Yanî sala 1915 di Vladimir Minorski rojhilatnas û kurdaloj û her wiha zanayê yanî diplomatê Sovyetî û Rûsî dijî du fitra jiyayî dawa weşaxê li hikûmeta Rûsî kiriye dibêje Kurd Miletekî pir giring e, xaka wî pir giring e. Wê rojek bê di pêşerojê de ku carekê dî em pêrgî hevdû bibin. Lê pêwendiyê Rûsya û Kurda her dîrokê de jî bi hevdû re hebûne. Li ser erda Kurdistanê Rûs hatine, pêwendî çêbûne. Belê, yanî car pêwendiyê xerab hebin, ê baş hebin, lê Kurd di cebha di beraya Osmanî Farsî de Kurd û Rûs pev re bûn, di cebha Qefqazê de Kurd û Rûs pev re bûn. Yanî em 200 salî zêdetir peywendiyên me û wan yanî hene. Ana bêguman Rûs yanî me çend dîtinê me berdewam yanî ev çend dîtinên berdewam tên kirin bi Rûsa re li ser asta Wezareta Derve yê Rûsya me jî bi xwe çend serdana Moskow me kir. Vê carê jî li ser li xaka Kurdistanê hevdîtin hat kirin li Hewlêrê paytexta Kurdistanê li Hewlêrê di konsulxaneya Rûsya de. Ew babetê berê ji me behs kiribûn yanî em karin bêjin berdewam bûn lê hinek yanî tiştin nû tê de yanî ewan zêdetir temaşeyê Kurda kirin wek dost. Dostê me Kurd ene kesê dît wekû dost binav kir. Giringî da tevgera me û wekî dî jî xala giring yanî got heger em piştgiriya we bikin divê hûn li ser asta nav xwe de Yekrêziya xwe eşkere yanî di xuyanîkirin yekrêziya Kurda hebe û projeyekî hawbeşî Kurdî hebe em karibin wê hawê projeya we em piştgiriya wê bikin li ser asta navdewletî û hundirî de. Yanî mirov dikare bêje ku ev hevdîtina we ya ku li Hewlêrê rû dayîn Keke Îsmaîl berhemdartir bû. Yanî berhemên wê yî erênî hebûn û ev daxwazên Rûsya ku ji enekese kirî Hinek kese amadeyê wan tiştan pêk bêne. Bêguman yanî ew berê dîtinê me gelek cara bi war me munaqeşe kiriye. Yanî hem di peywendiyê Kurd û Rûs de hem di rola Rûsa de me dayê xwendê kirin hem di girîngiya Kurdistanê û pirsa Kurdî de li ser asta Rojhilata Naverast de we bi taybet yanî îro roj yanî di qeyrana Sûriyê de ev tiştana me ji war de tev di çendîn danûstendin me pevir kirine ew giyanê tesewurekê dîtinekê yanî ev dîtina me dawî giyayê astekê got bi xwe yanî encamek jê derketiye ew jî dixwaze piştgiriya me bike bi rengekî got em yanî hevhatinekî netewî siyasî li Rojavayê Kurdistanê pêk bê û em ene kesê amade ne. Yani Kak Cemal tu dizane tu gelek cara li gel karmendê û siyasetmedarê me didûstîne. Em her wextekî amade ne ku em bi bi hêzê din re bi PYD re bi bi êdin re bi em yekitiya yanî şeraketê li gor biryarên yanî rêkeftina Hewlêrê yek û du û a Duhokê ku wê şaxê serok cenabê serok Mesûd Barzanî di bin çavdêriya wî de ew îtîfaqî kiriye em ana jî amade ne sibe em herin wê îtîfaqiyê berdewam bikin. Kekê İsmail niha weha tê nirxandin ku Moskow peywendiyeke taybet li gel Şamê heye. Heta tê gotin ku Moskow ew aliyê ê ku herî zêde dikarê bandorê li Şamê bike. Daxwaza Moskowê heye ku enekese jî di nav de peywendiyeke Kurdî û rejîm pêk were. Yanî Rûsya bêguman piştgiriya rejîmê dike em zanin. Her her kes zane. Û Rûsya yanî nisbetî Rûs Sûriya giring ji war e. Yanî ewan piştî ku Sûriya bû dewlet piştî şerê didwa yanî navçê wan navçê xwe hesab dikin. Ji bo wilo ana Rûs dixwazin haşitî û seqamcîrî û hevhatin li Sûriyê pêk bê bi giştî. Ji ber ku berjewendiya wan wilo dixwaze. و bi taybet pirsa Kurdî yanî kilîta demokratîzmê yê Sûriyê de. Ew dizanin ku heger pirsa Kurd çareser nebe, pirsa yanî kêmnetewa çareser nebe, yanî demokratiyet li Sûriyê yanî çareser nabe. Lê nêzîkahiya rejîmê beramberî pirsa Kurd heta niha kekê İsmail yanî nêzîkahiyekî negatîv ku hîn jî mafên Kurd asta neteweyî de ku nas nake. Rûsya dikare rolekê bileyzê ku rejîmê jî mecbûr bike yan jî pirsa Kurd bîna astekî navneteweyî wisa ku pirsekî neteweyî ye û mafê neteweyî ji Kurd û Rojavayê Kurdistanê re bê. Duho li konsulxanê ew pirs ji li ber me ji Bogdanov hat kirin. Ewî got ku ev ne yanî mîtodê Rûsayê, ne uslûbê Rûsayê em dextê nakin, fişarê naxin ser nîzamê lê em karê dîplomasî dikin. Bêguman yanî Rûs bi yan yanî xeyr Rûs bi ewan wextê hatine navçeyê me berjewendiyê xwe diparêzin. Ji berjewendiyê xwe hatine. Bibînin ku hebûna me em ci yanî hêz in, em karin yanî yanî Giringiya me di guhertina balansa balansê de hebe, balansa hêzê de hebe. Wê şexê wê ekîd wê guh me bikin. Lê wextê ku em mesela ne ser hev bin, yek rêziyê me neparêzin, em her yek li alîkî bin, ew nikarin bên pirsa me yanî piştgirî bikin eger em ne yek bin. Ji bo wilo jî ewan yanî madem dixwazin pirsa Sûrî çareser bikin, Kurd beşekin ji pirsa Sûrî yanî pirsa demokratî Sûriyê de û Kurd li Sûriyê naxwazin jî cuda bibe. Yani em dixwazin mafê xwe hundirê Sûriyê çareser bikin. Ji bo wilo jî Rûs dixwazin ku pirsa ku yanî Sûrî bi giştî çareser bikin di nav de jî pirsa Kurd. Ji bo wilo yanî eger em yekitiya yanî xwe nekin proja me tune be bêguman ew nikarin piştgiriya me bikin. Di wê çerçeveyê de min dixwest ez bipirsim kekê İsmail niha li ser erdê Bêguman Rûsya xwedî bandorekî mezin li Sûriye her wiha niha li Rojavayê Kurdistanê jî. Lê Amerîka ku li ser erdê hem bi hebûna xwe hem jî bi awayekî dûvdirêjtir li Rojavayê Kurdistanê ye, peywendiya wê li gel Hesedê jî, peywendiya wê niha li gel ENKS jî ku di astekî bilind de ye. Pirsa Kurd ENKS bi xwe di wê astê de ye ku balansekê di navbeyna va herdu aliyan de rê bigire ku pirsa Kurd di balansa çareseriya krîza Sûriyê de bibe xwedî rol. Em wek ENKSê, wek Mekteba Peywendiyên Derve, em peywendiyê xwe bi hemû hêz hemû dewleta re û hêza re em berdewam dûdistînin. Yanî welatî giring in. Ana Amerîka yekemîn dewletê cîhanê, Rûsya xwedî bandor e. Em bi tev re dûdistînin yanî wextê çareserkirina pirsa Sûrî jî bê kirin bêguman ewan jî bi îtîfaq bikin. Yanî ha bawer nakim ku meselen pirsa çareserkirina pirsa Sûrî yanî tenê destê Amerîkana de bi yan tenê destê Rûsa de bi yan ya Ewropiya de bi. Yanî wextê îtîfaqek çê bibe wê giştî bi herêmî û nêdewletî bi. Ji bo wilo yanî wextê ku ana baweriya me di yanî Rûs Nav Rûs û Amerîkana de yanî di vir de tiştek heye divê em bê em bêjin. Rûs pirsa Kurdî li cem wan kevn heye. Yani ne tenê heye. Yani wan. Beşdarî kirdin di dirustkirina pirsa Kurdî de. Yanî wan zimanê Kurdî wan gotî zimanê serbixwe ye. Wan dayî xuyanî kirin wek rojhelatnasê kurdolojê Rûs Sovyetî gotin Kurd li ser xaka xwe berî 5000 sal jiyane. Sînorê me diyar kirine. Mafê me pirsa Kurdî wekû pirsekî netewî nîşan dikin. Li Amerîka ew tune. Yanî li Amerîka Pirsa Kurdî li cem wan tune. Nerînê yanî nerînê yanî Koşka Spî, nerînê Wezara Derve, nerînê îstixbaratî her yek bi şêweyekî ye. Ana em Bogdanov firoxtê em rûniştin, Bogdanov cêgerê wezîrê yanî derveyê nûnerê Pûtîn temsîla hemû Rûsa dike. Wextê bêjin pirsa Kurd temsîla Rûs dike. Amerîka ew li cem wan tune. Ji bo wilo yani Amerîka vê dawiyê derî gotin ku em hatine em Kurda bi kar tînin ji bona dijî Daeş û bû rengî. Beynema Rûs wextê ku hatin navçe eger ne Rûs bana ew leşkerê xwe sor nanîbana yani bawer bike Tirkiye renge ketibe hemû bajarên me de. Kekê Îro giring e hebûna Rûsa gelekî giring ji me re. Têgihiştim. Kekê İsmail niha Moskow, Washington, Her wiha Parîs jî di babeta yekrêzî yan jî yek helwestiya Kurd de xwedî helwestek bûne. Yanî daxwaz dikin Kurd yekrêz bin, Kurd yek helwest bin. Gelo nêzîkahiya wa li ser yekrêzî ye, yek helwestiya Kurd wekî hevû dûye yan di berjewendiyên cuda de vê babetê digirine dest? Ew bi xwe yanî îro Sûriye pirsa wê nema destê miletê Sûrî de ye. Kirî destê welatê herêmî û navdewletî de. Her dewletek yanî projeyê xwe hene û berjewendiyê xwe yê netewî hene û berjewendiyê wan stratejî hene. Ji bo wilo dibe ku di van berjewendiya de cuda bin. Her yeke berjewendiyê xwe yanî ne wek hev in. Lê di çareserkirina pirsa Sûrî de îro ne wek hev in, îro reng ne yek in. Lê wextê dem bê, kengî dem hat, kengî bibînin bedîlekî, alternatîvekî baş deynin, kengî bibînin erdiye yanî fakterê muqewimat hene, we şerê we li hevdû bikin. Yanî em dizanin di ser astê nêvdewletî di dirêjaya 50, 60, 70 salî di ser cenga sar Di hemû krîzê dinyê de yanî li hev dikirin yanî ji her mesela li Vietnam be, li Kambodya be, li Laos be, li Çîn be, li Efrîqya be. Wextê wê bê wê hevdû bikin yani neçar in. Lê di vir de ew pirs heye heger Kurd yek ne yek be gelo em ê karibin tişkî bi dest bixin. Pirs ev e. Yanî sibe wextê ku tirên hat, tirên aştiyê hat û Kurd ne amade be em ê karibin tişkî bi dest bixin. Belê amadebûn. Amadebûn hûn nuha proseya vê ye kek İsmail. Nuha di qada navdewletî de jî ji xwe di qada navxweyî de her Kurd daxwaza yek helwestî, daxwaza yekrêziyê ji we wekî ENKS ji tevdemê jî xwestine. Nuha HSD însiyatîvekî wê heye. Gelo nêzîkî yek helwestiyê bûne? Ew yanî wekû proje gotin bes yanî praktîk lazim e. Yanî wek min got em amade ne. Bêguman di nav me de gelek nerînê cewaz hene. Yanî em wekû proje netewî em mesela sînorê Kurdistana Sûriyê em naxwazin bi rastî jê derkevin. Yani ana mesela qesedê ketine navçê navçê erebî de Reqa, Dêr, Cêdin ev problemeke ji me re dirûst dike. Navê navçe kirine bakurê Rojhilatî Sûriya yani madem yani parêzge li nav hevdû xistine parêzgehê Kurdî û ne Kurdî. Sibe eger bi vî rengî prosesekî haştî bê ewan dibin piranêtî nava de exlebî ew in yani û dîsa ereb bin. Yani em wekû netewek Em mafê xwe cî xwe dixwazin. Yani tu cara Kurda sînorê xwe derbas nekiriye. Niha li her her di vê bernameyê de û berî heftiyekê berpirsyarên PYD'ê bi xwe destnîşan kirin gotin ku em amade ne bê merc bê şert her pirsî heta desthilata Rojavayê Kurdistanê rêvebiriya xwe ser bi xwe jî em amade ne li gel ENKS bigirine dest biriya diyalogê biriya danûstandinê qise bikin. Zan mamosta Cemal di vir de du tişt lazimî hebin. Yek jê em Kurdê Sûrî wekû Kurdê Sûrî bifikirin. Yani berjewendiyê me çi ne em bikin. Di du kes neyê ihmalkirin. Yani hemû hêzê siyasî ji xeynî me û wan jî hene, hêzê di jî hene. Giringî kirine, xelkê xebat kirine, dewrê wan hene, rola wan hene. Asya me wek got berê jî me îtîfaqa me heye. Îtîfaqa me yî Duhokê a dawî bû şeraket yanî şeraket. Ew şeraketa ya divê siyasî be, îdarî be, aborî be, hemû tiştî hemû şêwê xwe em îro jî amade ne herin bikin. Lê bi gotina tenê çênabe wela werin û temam yanî wextê werin têkevin nav me de û wek me bikin kes wek wilo nake yanî. Yani ana ji kêr jî bêj bi her wer tev me bibe dewlet kî NATO her nav NATO eger berjewendiyê wê neparêze û mercê wê na cî bi cî nekin nare. Belê. Birêz Kek İsmail niha va rojên dawî Serokkomarê Tirkiye destnîşan kir ku di rewşa Idlibê de Rûsya Pabendbûnê xwe di rêkeftinên ku li gel Tirkiye pêk anî de bi cih nayîne. Gelo ev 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 aloziya ku di navbeyna Tirkiye û Rûsya de heyî li ser erdê dikarê yanî bigihê çi astî û li Rojavayê Kurdistanê jî dikarê bandorekê bike ku Rûsya rê dabû Tirkiye derbasî Efrînê bibe. Yani dewra Rûsya yanî? Rûs û Tirk. Zane peywendiyê Tirk û Rûs di tarîxê de gelkî xerab in. Yani dijminayetiyekî mezin heye hişev nakin. Ana tiştek tê kirin car car mesela berjewendî ne. Wek mero dibîne îro li ser erdê guhertinê gotinên çêkirin bêtir ji berjewendiyê yanî Şamê ne, hikûmeta Dîmeşq in. Yani hêdî hêdî dixwazin Rûs Kar dikin ji bona wan navçeyê ku di bin destê ne Sûrî de bin, têxin bin destê leşkerê Sûrî de. Yani bînin mesela leşkerê Sûrî ana gelekî pêş dikevin de Idlib de derê de de. Îcar ew bêguman yani wextê ku wa bê kirin mero tê difikire rengê eva gavek bi ber û be çareserkirina siyasî de. Gava di dua çareserkirina siyasî be. Yani Erdogan ji bedêla gibê yani vê meselê li hev xi û şer bike û millet bide kuştin ê xwe û ê me û tevî yani pirsa Kurd çareser bike li Bakurê Kurdistanê yani bingehekî demokratîzm peyda bike li cem me li wir yani mesela ava Kurdistana Başûrê Kurdistanê ev 20 sal dewlet e yani herêmekî serbixwe bînin berjewendiyê wan hatin parastin yani milletê Kurd Di rojhilata naverast de miletekî şaristanî ye. Tu carî yanî yanî hêrîşê kesî nekiriye. Rêz û hurmeta hemû ayîn û kêm netewa kişa digire. Tarîxa Kurdistanê wa ye. Ji bo wilo yanî baştir Tirkiye projeyekî dibî di pêş. Her di vê çerçeveyê de Kekê Îsmaîl niha ev şerê ku li Idlibê jî çêdibe û rewşa ev çekdarên ku niha li Rojavayê Kurdistanê ne, li Efrînê, li Girê Spî, li Serêkaniyê bicihkirina malbatên wan, bicihkirina xelkê ku ne ji deverê ne, metirsiya guherîna demografiyê ku Tirkiye jî ew hêza dagîrker ya va bajarên Rojavayê Kurdistanê ye. Vê babetê hûn çawa dinirxîn yanî çareseriya wê hûn çawa dibînin? Me daw li vê dawiyê dayîtnameyê dawî ku bi îtîlafê re hat kirin, hevalê me yanî serokayetiyê daw li wan kirin û ev ev grûpê hene yanî gelekî tecawuzata dikin, xelkê dikujin, malê me birine, erdê me birine, xelkê şer jê dikin yanî bê ew ê yanî bi rastî yanî xwe firoşin yanî xelkê murteziq bi erebî ji wan dibêjin. Ewan gotin gelek grûp hene em nizanin yanî ne ne destê me de ne. Yani ev tiştê ku tê kirin bêguman tecawuzatin mezin in. Yani gerek sînor jor bê danîn. Gerek yani hemû hêz opozisyon bi, Tirkiye bi, hêzê dibin. Gerek yani van tişta nehêl bê kirin ji ber ku yani wextê ku van tişta dikin û şer dikin û xelkê bikujin û erdê xelkê bibin ev wê bibe sebebê şerê navxweyî. Yani nav Kurd û nav Ereba û nav xelkê deverê de. Yani xidmeta pirsa Sûrî nake. Ev ev rêkeftina ku we li gel opozisyonê kirî ji bo pêkanîna komîteyan ya şopandina binpêkirinan bi taybetî li Efrîn Girê Spî û Serêkaniyê ew komîte kengî derbasî pratîkê dibe xebatê wê kengî dest pê dikin? Wekî hat yani ew diyarkirin di maweyekî di yani nizanim wextê wê çiqas hebe gerek yani komîte çê bibin û van tişta yani tomar bikin. Me ji war me fakt yani dan destê wan bi tomarkirî ev tecawuzat de goçê dibin. Me tev dan destê wan gerek komîte çê bibin li ser bisekinin. Gev tiştana bên sekinandin û xelkê me vegerin mal û milkê xwe. Yani ev ya me daw kiriye, me li Rûsa jî daw kiriye, me ji Îtîlafê jî daw kiriye. Eno ji van mantiqa derkevin. Xelkê me vegerin ser mal û xakê xwe û erdê xwe û va tecawuzata bisekin. Nêzîkahiya wa çi bû? Nêzîkahiya opozisyonê û her wiha nêzîkahiya Rûsa jî di vê babetê de? Welê nisbetî opozisyonê di baweriya min de mêjiyê rojhilat yani hakim bi ya opozisyon bi nêzîkî hev in di meseleyê netewî de. Yani ha mesela hakimê ku hukm dikir welatekî erebî û opozisyona wan yani yek in, nêzîkî hev in. Lê hinek bi rengê kesin hebin nava de şexsiyetin hebin îcabî bin. Ema bi giştî nerînê wan bi rastî yani gelek cara yek in yani nikare navê bike opozisyon. Lê tiştên me muşterek hene. Yani mesela em Di wir de hindek îtîrafa mafê me kirine, me iqrara heqê Kurda kirine, di vê riya îtîrafê de em karinî siyasî dikin. Lê wekî din jî em tiştine tiştine hene şaş in, em dawê li wan dikin ku van tişta hilînin. Ema Rûs cuda ye. Yani Rûs dewleteke îro hebûna wê di mentiqeyê de giring e. û em ji wan dibêjin yanî gerek wan xalê pêwist Cî bi cî bike di rojhelat de yanî Foratê de û mentiqeyê de de miletê me biparêz. Kekê İsmail di girêdayî hebûna we di komîteya destûrî de niha her her yanî li gora agahdariyên me weke Kurdistan 24 jî hevdîtina ENKS li gel James Jeffrey de Amerîka bi xwe jî piştgiriya hebûna ENKS di komîteya destûrî bi xwe de jî dike. Di yani pêşketina rewşa komîteya destûrî de li gel Bogdanov jî li gel Rûsya tu axaftinê ku wekirî Bogdanov derê em piştgirî dikin me daw li wa kir ku piştgiriya me bikin di mesela destûrê de yani mafê Kurda têxin destûrê. Hikûmet yani hikûmeta Sûrî gelekî xwe nade ber meselê heta aneka. Yani wek mero dibîne Rengê hîn wextê wê nehatibe. Yanî hîna wextê çareserkirina pirsê nehatiye. Tu bawer bike wextê ku ku bixwaze çareser bike Amerîka û Amerîka û Rûs û em bêjin mesela welatê din ê navçe wextê bê wê ban wakin wê werin werin mohr bikin û wê ser wan mecbûr bikin ew bikin. Yanî xuyayê hîna negiyan wê asta çareserkirinê. Yanî tifaq nehatiye kirin. Her di wê babetê de dixwazim ji te re bêjim yanî niha gava ku Erdogan dibêje ku rola Astana nema, rola Soçî nema ev yek tê wê wateyê ku rola Cenevê zêdetir bû niha û di wê çerçeveyê de ev ew hevdîtinên ku di navbeyna opozisyon û rejîmê de çêdibin dikarin zêdetir berhemdar bin. Yani her her pirsekî kêşe şer dawiya wê aştî ye. Bêguman ev neh sal di Sûriyê de şer berdewam e. Yani Sûrî giyaye astekî miletê wê westiyaye. Berjewendiyê gelek mileta êgo li wir hene berjewendiyê we ketin metirsiyê de. Yani Rûsana pir dixwaze çareser bike ve berjewendiyê wê dibîne navçeyê xwe. Ji bo wilo yanî ana mesela navdewletî de bêguman yanî wextekî nêzî gerek bê gerek yanî welatê Ewropî welatê zilhêz ê mezin bên yanî li Cinêfê pirsa Sûrî û pirsa Kurdî li gor biryara do do 54 yanî çareser bikin bi garantorekî navdewletî na meselê de hebe. Yani wextê ku mesela mesela Kurdî Bi rejîmê re bê çareserkirin em dixwazin yanî wesît hebin bi rastî dewra yanî herêmê hebe herêma Kurdistanê Serok Mesûd giring e rola welatekî Ewropî giring e welat Rûs giring in divê di me de garantor hebin me biparêzin mafê me biparêzin destûra nuh yanî cê yanî cê Kurda cê Mesîhiya cê Kildan û Aşûriya cê Turkmana Yani hemû parastî bin, cê ayîna parastî bin, rastî Sûriyekî nû be. Yani ev xelk ev deh sal tê kuştin ne ji bona dîsa vegerin diktatoriyeta berê. Belê, spas İsmail Xizaf, endamê Komîteya Pêwendiyên Derve yê ENKS ku tu mêvanê me Zor spas, sağ spas, dest sağ spas. Temaşevanên hêja vî awayê em hatin dawiya bernameya rojevayê ro heta bernameyek din a rojev.